Piştî rakirina qedexeyê li ser 14 kolanên Sûrê, rûniştvanên berê ên Sûrê bi lez û bez ber bi malê xwe ve çûn. Yek ji wan jî Pîra Şefîqa bû. Mala wê li nêzî Minara Çarling e û dixwaze ji wir derbasê mala xwe bibe lê polîs dibêjin ku çûndin ji wir qedexe ye. Wekî wê Hecî Evdirhman jî bi hêviya dîtina xaniyê xwe hatiye. Lê li vir hîn bûye ku li kolana wan qedexe berdewam e. Savaş Mahallesi Köprülü Sokakê de me. Îcar na tu li kê dimînî? Ez ana Afatlara de me, 500 evler wîya wê de tir im. Tu ji wê derê hero tê vira? Ya çaw bikim, mecbûr e tê me çaw bikim. Hema ew ji me jortir e, niya ber daye ê me ber nedane. Hem alî jorî hem alî jêrî dibê 70 metre rê derxistine, rê de kiriye rê, mardî qepî lê xistine heta Qerqeşûn camî. Tiştî ji me re nehişt. Pîra Şefîqe digel ku lingê wê dêşê neçar dimîne ku ji rêyek dûr here mala xwe. Li kuçeyên ku qedexe rabûne çûn hatin zêde ye. Ên ku alavên xwe bar dikin û ên ku miraqa nav sûrê dikin li kuçeyên teng li hev diqelibin. Gulcana zarok jî digel diya xwe piştî şeş mehan deriyê malê vekirine û çend alavên nav malê bi erebokê bar dikin dibin û dibin xaniyê xwe ku niha li wê derê bi cî bûne li taxek dûr. Mihemed Aktaş jî dibêje neh meh in ku ji mala xwe dûr ketine û kevok di mala wan de hêlîn çêkirine. Mala wan ser û bin bûye, lê kêfa keça wê Xezalê li cî ye, ji ber ku piştî neh mehan bebika xwe dibîne û pê dilîse. Ev der mala min e. Kevokan din neyê me ye di hundirê xaniyê min de hêlîna çêkirine. Li ser çêlan e. Wey min bi çavê xwe dibînin, wey firî çû. Evî dewleteke vî zulmê anî ser vî miletê, bawer kî misliman kî vîya awa nake, kafir jî vîya awa nake. Fena Sûriyê fena em em jî li gela em ji yekê digerin, xanî xanî digerin ji xwe. Fena goçmen a. Xwedê heqê me neyle. Em vî dewletê em bi vî awayî jî naxwazin. Evî sawaşê jî bi vî awayî naqede. Bi kuştinê naqede. Mihemed destnîşan dike ku beriya şer 48 kevokên wê ên texlebaz hebûne lê tev ji birçîna mirine. Hêlîna wan nîşanê me dide. Dîmenên jiyanê nemane li Sûrê û bi hezaran rûniştvan bi xem û fikar in ku nizanin wê aqûbete Sûrê û a jiyana wan çawa be. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.